Bînerên hêja hûn bi xêr hatin niha jî di vê bernamê de li gel birêz Newaf Mîro ez dixwazim hevpeyvînekî li dar bixim. Mijara hevpeyvîna me wê wekî dibêjin pir jî diyar nebe, hindekî jî serbest e. Em hez dikin kekê Newaf nêrînê wî na bizanibin û li gorî pirsê me Em bikarin bêhtir ji bo we temaşevanên hêja mijarên cuda, mijarên balkêş bixin rojevê de. Ez hêvîdar im ku ev vîdeo û ev hevpeyvînana bi dilê we bin. Kekê Nav tu bi xêr hatî. Na xêrê de bi silav û rêz ji bona temaşevanê kanala te hêvîdar im ev kanal jî bibe bêtir ew bibû însanê me bibe mînak ji bo her kesekî. Ber ku dinyayê de însan eger eger meriv mînakê xwe ji xwe negire em ê tu carî jî mînakê dî jî em ê negihên derek. Gelek spas. Kekê Nav ez hez dikim ku ev hevpeyvîn an jî ev bername piçekî cuda be. Yani ji bo em wekî dibêjin bi şêwazekî klasîk dest pê nekin. Mijarên ku kesek pir zêde bala xwe nadî ser an jî pir zêde li ser na naaxife, xeber nade ez hez dikim hinekî li ser wa tiştanan biaxivin. An jî di wateyekî de tiştên ku di dilê mirova de ne lê belê pir nikarin aşkere bikin an jî nikarin li ser biaxivin. Him di warê kesayetiyê de, him di warê rewşa Kurd û Kurdistanê de, him di warê wêjeyê de gelek mijarên serbest ez hez dikim ku em biaxivin tu jî bi aramî û bi rehetî hindekî nêrînê xwe dikarê bîne ziman. Bila nebe wekî hevpeyvînekî ku ez bipirsim û tu bersiv bidê, em dikarin ji xwe re wekî dibêjin sohbetekî jî bikin. Beriya her tiştê ez dixwazim bizanim tu bi çi re mijûl dibî? Zanî çi berka ez bawer dikim em bêjin tedî nava xwe de em gelek tişta re mijûl in. Yek carekê em xwe re mijûl in, wext bona ke sax bimînim. Du dua hey bona ku tu derdorê xwe ava bihêle. Pêr mijûl e. Yanî derdorê xwe ava bêle, mal e, malbat e, zarok e, birayê, bav e, wisa yê heval in. Bi hev dir mijûl in. Yanî dinya tev wisa xelekek pê xelekek. Lê bawer dike di aliyê hizirî de tiştek herî bêtir gava me mijûl dike em mesela me yî. Yanî meselê ê Kurd in, ê Êzdiyan e, wek însan, wek perçakê ji vê dinyayê. Ev tiştekî hanê wextê ji zarok de me xwest pê esiya çima ez ê kêmî hinek dibim. Ber ku herkî tiştekî bêtir me mijûl dike belkî kêmasiya kêmayiya me ye. Ber ku em seqet li tişta dinêrin, gava em seqet lê dinêrin, encamê me jî seqet derdikeve. Piranî wexta tu lê dinêre belkî gava tu di govendê de tu xetayê xwe nabîne. Tu wexta cana ji govendê derdikeve, tu dibîne û govend tiştekî dî rengî digere û yani heqê neke tê xwarin. Wisa ye. Ava em aliyê hizirî ve ruhê me li cihekî din e. Belkî bi aliyê can ve em li cihekî din in û bi aliyekî din ve jî mejiyê me belkî tiştekî êg em nejiyan, êg em dixwazin bijîn, êg em dixwazin belkî bigihîn asone nû, tiştine nû ji dest bixin. Belkû gelek carî tu bifikire her tiştekî me ve heye em hinek tişta ve girê didin. Yani bi dünyayê ve girê didin, bi ruhekî nemir ve girê didin, bi ewê ve girê didin. Ew sayê tiştekî wisa ye yani pirsek xweş bû lê ez berê bi xwe re û pişt re bi dünyayê re, dünya xwe re mijûl. Te bersivekî nivîskarî da rastî. Bersivekî fîlozofî bû. Tu wekî wekî Kurd, wekî Kurdbûn çi tesîrê li jiyana te dikî? Yani ha her mirov normal bi asayî dijî. Lê tu wekî Kurd ew nasnameya Kurd û paşê jî ya Êzîdîtî ez dibêjim. Bi çi rengî tesîr û karîgerî li ser jiyana te rojane û an jî li ser va mijûlbûnê te dike? Zanî gelek tişt heye ber ku tu carekê tu binêrgî însan heye carekê heye seqet tê dinyayê, kêmendam tê dinyayê. Em kêmendam hatine dinyayê. Yani wek Kurdbûn kêmendamî ye. Wisa gere me wisa bifikirin. Ne tiştekî tekûz e. Tekûzbûn tiştekî din e. Weke Êzdî nasnamake veşartî ye. Nasnamake tu weke bi ruhê xwe re veşartî. Tu nasnamake a tirsê yî, nasnamake a ge neheqiyê yî, nasnamake a ge çewsandinê yî, nasnamake ge tu bi xwe di berîka xwe de weke efyonê vedişêre. Tu nasnamake qedexe yî, dînekî qedexe yî yanî. Li nava her derê tu dikare li her derê were ew kirin. Nava du heb du xal ji hev du derin cuda dibin. Belkî Kurdbûn îro di vê qada hanê de wê bêjî kiras qetîn hêvîdar im ku Kurd rewşa Kurda gitişî hanê fêm bike. Di çar çarçova de li mesela hanê binêrin gava di çar çarçova de lê binêrin wê çar çarçove jî karin xwe derekê de bigihînin bikin bi pacak. Ne şert e ilim em wek binêrin wek şebaka ke hey çar xulkê wê hene. Ne şert e em we her ewê nîvî wê rakin gava em we xelekê nava wan jî biparêzin belkî em pacak xweşiktir bin jî li dinyayê. Îca me wisa lê nêrin yanî me tiştine hene ber ku ji bo min wek Newaf Me gelek carî bi nezaniya xwe re şer kir, bi xwe re şer kir, bêderfiyeta xwe re şer kir, bi hebûna xwe re û tunebûna xwe re şer kir. Û heta niha jî yanî vê jî şer mebesta min ew yanî tekoşîn û amayînê. Ber ku însan gelekî girîng, gelek di virê de bibî çî wek zarokek di wê demekê de heye û mezin dibe her demekê berpirsiyareke wî a mayînê heye. Na emrê me belkî 50 emrê me derdorê 50 sal e lê dîsa jî hem bi xwe bi xwe ve jî nirxê xwe girê dide. Ewsa xebatek me wisa bûye hawî yani weke ruhê me bûye weke dergûşekê lo alik yek digirî yek radizê yek digirî yek radizê. Îca ne tenê yekî tenê tê de belkî careyî cêwîkin careyî çarin jinkekê ji xwe 10,000 zarok jî anî bû. Min got belkî ev yek jî em ev in ber ku deh tiştê me hene û me her giştika deha di nava zikê xwe de ya dergûşekê dilorîn. Yek digirî yek radibû yek digirî yek digirî em dibêjin wisa yî em teva fêm bikin. Belê. Baş pirsekî wisa wekî bêjin pirsekî belkî klasîk jî bê. Ez vêya bi rastî mitala vê dikim an jî meraqa vêra dikim. Wekî Êzîdî li gorî nasnameya Kurd hindek arîşeyên cuda an jî ji nasnameya Kurd wêdetir kêşe û problema boy te derdixê yani bêhtir te mijûl dike ez bawer an. Tu zanê çi tiştekî gelkî min xemgîn dike hê Kurda siyaseta Kurda yani desthilatdariya Kurda hê Êzdî fêm nekin. Êzdî pêşiyê wan in. İnsanê gel pêşiyê xwedî dernekeve tu zanê çi û pêşiyê xwe neparêze, çanda xwe neparêze, tiştek biparêze ne sad wî awî dimîne. İnsan dibe erzan. Çima wer dikin? Siyaset çawa nêzîk dibe? Ez veya dixwazim bizanim. Belku siyaseta Kurda heta niha jî ne yani gelek carê tiştê wan heye mejî wan em gerek wisa bibêjin mejî wan bi rengekî renga bîjiyê dagirkeriyê ye. Divê belkî gewsa ew wer fehm kir hişk wer ew kirin lê mixabin berhema mejiyê wan mejiyê wan berhemek ji berhemek dagirkeriyê ye. Ber ku tu mejiyekî dagirkeriyê de gava tu azadiyê bigere tê azadiyê tu carê nedî. Ev hezar sal e gava em li mejî û bi têgehek a dagirkeriyê a kolonyalîst em li riya azadiyê digerin. Lewma ev ne ne dibêjî çiqasa carin hat bê serhildan û berxwedan û çiqasa çêbûne heta roja îro jî ev fikra hanê hê hê nehatiye nebûye zelal nebûye. Ber ku mejiyekî hanê ê xwe bi xwe xwe çê nekirin ber ku sedema hemû arîşeyê me jî ev têgeha hanê têgeha hanê ku tu di çewtiyê de li rastiyê digere tu di şaşiyê de li rastiyê digere tu di ruhekî rast de şaş de tu li rastiyê digere tu li ruhekî mejiyekî ê ne cebrî de ê ne durist de ê kî destê hatî hatî çêkirin tu li azadiyê digere. Lewma jî ev va rengê hanê tu carî azadî yani ew tune yî vê derê hanê çî mejî hebe çareseriya her tiştekî heyî her tiştekî heyî lewma jî vana fêm nekirine mesela niha a êzdiya gelek carî ew dikin tu bi çavekî çi xwe bifikirin ma çi fikirê yanî tu binêre Türk bi çi çavî li Kurdan nêrin yani em zanin yani desthilatdarî me bes jêviya wextê nebe şoxlê derewa peyva peyva hanê xweş em birayê hev din tişê kusa derew biratî heq e wexta heq ciyê heq lê tune biratî tune ye ne rast ji çi çavkaniya xwe digire bibûre ev ev nêzîkatî ev derûnê ku em bêjin heman wek yê dagirkerek Kurd yani bi giştî dibêjim siyaseta Kurd li ser Êzîdiya dixwaze zal bike ev ev çavkaniya xwe ji çi digire? Ji bo çi ji ji ev ji wekî dibêjin arîşe kêşeyekî derûnî ye psikolojîk e an tiştekî dîtir hebe çi ye berjewendiyekî dîtir nav de ye çi ye sebebê? Ber ku min li wir jî beriya niha kolonya ger tu têgeha a kolonyalîzmê neyê fêmkirin şerê kolonyalîzmê bê wate ye. Eger kolonyalîzm xwe mejî de misoger kiribe. Yanî ge di mejî de ger cihê xwe girtibe, ew wê wateyê ew însanê hanê gerek xwe bikuje bona ge ji kolonyalîzmê rizgar bibe ya jî gerek tekoşîneke bi xwe re bike. Yanî xwe ruhê xwe de, mebesta min ne şerê hinek din. Divê tu bi xwe nava xwe de bi xwe xwe şerekî xwe bike. Ji xwe mebesta me jî a herî girîng ev e ge em carekê tenê em dibêjin difikirin ge em kevirina bavên ji alîkî ve ev ya şerê azadiyê. Lê kevirekî te li serê xwe xist bona gişê te wer serê te, tu wê çaxê tu zanî tu şerê azadiyê dikî ne tu bavê ciyekî dide. Ev mebesta hanê di virê de divê zelal bibe. Divê xwestekê te, daxwazê te zelal bibe. Kevirê xwe berê li serê xwe xwe şûna tu bavê bavê ji ji aliyekî dive. Eger kevirê te tu zanibe ge şaş yani wê karekê ji te re neyne û tu zani wa kevirê ki te avêtî û alî jî alîkê ve xizmeta hineka dike ê gi ji te tiştekî dixwazin tu wiya dike. Yani mebesta wiya tune ye. Ber ku ev viya bûye tu zanî gelek carî dagirkerî berê bi zorê dikeve welatê insana. Baş Berê gava bi zorê dikeve piştre dikeve mejî û piştre dikeve ruh û dikeve dil. Ez em vêna hinekî dîtir wekî dibêjin daxine xwarê piçekî dî zelaltir bikin. Li Herêma Kurdistana Başûr em bêjin yan jî li Başûrê Kurdistanê nêzîkatiya siyaseta Kurd ji bo Êzîdiya çi ye? Tu zanî encamê wan meriv gere wisa bibêje eger eger rast tedî em nikar her tişek ji Kurdistanê bixwazin Kurdistan ne dewlet e rast mere xalekê bifikir mere vê derê zelal bike lê nêzîkbûna wan û danû stendina wan gelkî girîng e. Ber ku em rast in xalekê divê tu carî em ji bîra nekin. Êgê vê dinyayê bi rê ve dibin dewlet. Dewletek herî mirî ji miletekî bi 100 milyonî jî xurttir e. Yani ew bêtir bandor ber ku dewlet dinyayê bi rê ve û min ne milet. Hê Iraq yani Kurd di virê de milet in. Rast statuyek wan heye em beriya 20 sal û 30 sal û 40 salî berê ne mesela ew hanê şerê dinyayê ê hat guhertin gelek dewlet li vê derê piştre rabûn bûn dewlet jî ê piştî wan jî bûn ew zanê mebesta Kurda dîsa di vê derê de yani ew wan ew nekir lê mesela a êzdiya me veger ser a êzdiya. Belê, ser ya êzdiya. Mixabin di vê ew hanê de ez nikarim bibêjim zêde baş in. Çima? Rast e stara wan heye îro belkî 300-400 hezar êzdî hatine ew ê kampê ew kirine lê çareseriyek hanê heta niha jî nîne ka çi ye? Şengal hat dagirkirin, hat wêrankirin, jenosîd der êzdî rû bi rû bûn. Ev ya demek ji sedsala û hezar sala û vir ve Kurd herî di siyasetê de xurt bûn. Sê çar hêzê Kurda ê ew ê hebûn yani. Sê çar hêzê wan hebûn. Baş e pirsekî pir mijar tê guhertinê lê bi hevdu ve girêdaye yanî di Şengalê di mijara Şengalê de hikûmeta Kurdistanê dikarî Şengalê biparêze an? Bo tedî niha meriv kare wisa bibêje bi hêvîdar im tu zane ev tişekî hanê mebesta a Şengalê û dagirkirina Şengalê û tunekirina Êzdiya û heta niha mehabûna Êzdiya a di kampa de û tiştekî îro niha bi Heşdî Şe'bî re tê meşandin Heşdî Şe'bî cêwiyê DAIŞ'ê yî meriv gerek wisa bifikire yani tu ra ji çep û rastê ê Tirkekî ferqek zêdetir nabînim ez xwe weke dagirker. Yani çep û rastê İslamê ji bo min wek hevû din yani dibêje belkî ev ya hinekî di xetek şiî de dimeşe ê di a sunî de dimeşe lê dawiyê rê berhemê ê eynî tiştî ne yani ji bo min ez sa gerek bifikirim zelal bibêjim kî ji xwe dilê xwe dê li bira mesela wan e ferq ji mir nine. Lê tu çarçova Heşdî Şe'bî divê mesela hanê dinêre û mesela hanê çî li vê derê de nebû mesela hanê nava alemî de li vê derê û nebû mesela a ser dewletî jî ser netewî jî. Yani va mesela di çarçoveyê partiya de heta natiye ew kirin tê gengeşekirin û hesabê partiya jî heta natiye ew kirin. Ji xwe rûreşiya herî mezin ev e yani. Bi te digirin mesela miletekî îro gibî yani dînek olek îro gibî entîk ji 12,000 heta belkî 15,000 sal dîroka wî heye tu dêre li bende partiyekê û li bende hêzekê û li bende qewetekê dêle tu ne di wê têgeha hanê de tiştê xwe nirxê xwe dîrokî tu biparêzin mesela ne parastina a 20,000 100,000 200,000 êzdî ya nîv milyonê eger tu nikarî ji xwe nîv milyonî biparêzin mana tê 50 milyonî çi? Mana wî çi? Wate te çi yanî? Û piştre eger tu rabi tu nikarî nirxê pêşiyê xwe biparêzi hebûna te ji bo çi? Êzdî pêşiyê Kurdan in. Divê viya wisa were ew kirin. Em îro dibêjin peyvê pêşiya xelkê Quran jî bi xwe jî pêşî Îslamê tê. Ê destpê kirine pêşî destpê kirine. Încîl jî bûya wî. Miletek jî bûya wî. Tu çima radibê tu gire pêşiyê xwe tu ne dike tu dîroka xwe digire ji Îslamê ya ji ji 20 sal 30 salê dîroka partiyekê girê didin însanekî ew yani tişnek hene Pûçin yanî ev çi çavêr lê dinêrin li dinyayê re nek lê dinêrin ev çi nêrîna hene wisa pûçin ew in tişne hene miletek ê miletekî dikin milet ne yanî ev tiştike wisa hanê xetikê hanê ge xulamtiya bi ajandayê partî û rêxistinê ê ge dijmina re dagirkera re kar dikin yanî ne tu mana wan in yanî û tu dixwazî ke bimînî divê tu ser van re lê binêrin mebest vira de ji xwe ev e yanî xalek heyî yanî gi ne hişmendiyek heyî weke em bêjin çawa divê girtibûna tişekî biparêze tu rast gi bibêjî divê tu rast tu dilê xwe pê ve tu jî hez dike gere tu ji her tiştekî bê berjewendî lê bine wek hezkirineke ji gulê eger dilê te de hezkirina gulê tune be tê gulê neparêzî. Eger tu ruhê te berjewendiyek te ji enê xwe daxwazek te jinekê hebe tê wê wek wê wek diya xwe wek xwe ya xwe nebîne. Tu bi çavekî din lê binêre. Eger daxwaza te ji miletekê heye tu rast dixwazî biparêz bê ku tu berjewendiyê xwe ê siyasî, ê partî, ê alî, ê ewî bifikire. Bê ku tu remzê xwe li ser wî ferz bike, bê ku tu nêrinê xwe li ser ferz bike. Ev parastin e. Û ne jî ku tu here çend alem û malem û ewê xwe derxwe vê derê. Bavê min 12,000 sal dîroka me heye yanî. 12,000 belkî heta 15,000 û destpêka dinyayê de hevşîkanê. Tu çima narin min e tê her gep zerdeştiyê bigirê, tê nizam teyrê zerdeşt nîn tê xwe derê, nizam çi tê xwe derê, tê nizam çi bike. Rêza me ji her dînekî dinyayê re heye. Rêza ji her dînê dinyayê re. Yanî ne ev ya em bêjin ji viya re ew lê aba eger rêza dînekî ku a nêrinekî û a însanekî ji mir tune be, eger ev rêzê jê bidin ev bêrûmetî ye, bêrûmetiya min e ne a hinekî din. Vê meriv di pîvanê xwe de gelekî durist be. Azadî ev e. Ama ez dibêm ez dibêm ev e, problema êzîdîtiyê nîne problema kurdbûnê ye. Eger êzîdî bingehekî kurdan e wisa ye kes nikare vêya biguherê. Eger li beramberî êzîdiya hewldan û helwestekî wiha hebe ev tê wateyê ku li hember kurdbûnê helwestek heye. Yani têkiliya xwe pir jî taybet bi êzîdîtiyê re tune. Ez wisa dibînim, fêm dikim. Ez wisa tê digihêjim. Yani ez êzîdîtiyê tenê wekî olekî nabînim. Yani wekî olekî tu nikare êzîdîtî û elewîtî, êzîdîtî û sunîtiyê bike wekî hev. Êzîdîtî wek mijarekî kurdbûnê ye. Eger li hember êzîdîtiyê em bêjin bi taybet nêzîkatiyek hebe, ê wê çaxê li hember koka kurdbûnê heye. Ez wisa tê digihêjim, nizanim gelo şaş im. Yani mebest hey tu zanim tiştine tu jê bê wate bikim. Ez ê ram ji tu li bigire wek çi wala agirî ez çavê te naecibînim, ez porê te naecibînim, ez nam lêvê te naecibînim, ez peyvê te naecibînim, ez yeko yeko jê derxim heta te bikim ne tiştek. Belê. Yani pûçkirin viya. Yani te wexta ke ji Kurdbûnê te îzzatî avêt û te kakayî avêtin û te ehlî haq avêt û te elewî elewî ji xwe avêtin elewî ferqa wan û êzdiya rast vê derê nav bike zêde mezin nine. Tenê dibêj çi vê derê na wek îro çawa li ser Kurdan na tu mîna alîkî Îranê hinek aliya li ser ferz dike alîkî din Iraq li ser Kurdaneke ferz dike ev tiştek ne zêde ji wê cuda hinek Tirk jê ferz dikin Sûriye lê ferz dike niha bûne tu zanê mesela me jî em îro niha partiye jî wek dîna lê dinêrin ne mesela tiştekî hanê dûr e belkî tu nabe her her serokekî xwe kirî pêxemberek û her partiyek jî kirî terîqatek terîqat rê yani çi yani mantiqekî hanê dûrî dinyayê ya vî aqlî tê çi bigê ku derê xwe li serê we biya wala ez ê bibêjim bira qe çi aqil ya E baş e Yani bêwatekirinê, pûçkirinê, zanî çi pûçkirinê bira. Min dixwest ez vê ez vê em xwedî em xwedî dîrokekê birê xwe bibêjim niha binê hev tira dikim. Dîroka me digî xelkê me Mezopotamya em dîrokek kevnar a xwediyê vê Mezopotamyê em xwediyê ilm û zanîn û felsefa a gil di dinyayê îro dînê semawî navê wan tê kirin dînê yekxwedayî nav dikin û di binyê re di Mezopotamyê de însana kedî heywan kedî kirin û dîrok kedî kirin û însan kedî kirin xwediyê wê axê bûn û loma jî di wê axa hanê de însanetî û medeniyet hatî pêşketin hatiye pêşketin û xizmeta dinyayê hatî kirin. Tu îro li vê derê te tevî dêre berdide tu çend tiştik miştikê wisa hanê êgî çêkirî. Stêrkekî nizam ji ku derê tînin nizam tiştekî ji ku derê tînin nizam çi tînin vê derê ev çi nivane ya eyb bavê min wala eyb. Baş e ez dixwazim nêzîkatiyê siyasetê Kurda piçekî dî zelaltir şirove bikim. Li yani wekî navenda Êzidîtî her çend Êzidî li her çar parçeyê Kurdistanê hebin jî heta li parçeyê pêncemîn jî li Kurdistana sor jî hene ji xwe. Bi taybet navenda wan li başûrê Kurdistanê. Ez wê dirê dixwazim hinekî li ser rawestim. Yanî li wê dirê ciyê wana di hikûmeta Kurdistanê de, ciyê wana di nav demokrasiya Kurda de, ciyê wana di nav civaka Başûrê Kurdistanê de heye tune ye an jî bi rastî çi nirxê wana heye. Em bêjin bûyera Şengalê hîna jî gelek tiştê xwe ne zelal. Ji bo çi Şengal nehat parastin, çima nehat parastin, çawa nehat parastin ev hîna jî zelal nebûye. Lê bi giştî ez dixwazim wekî bêjin hem wê demê hem jî ji bo vê demê hûn çend tişta bibêjin. Hûn baştir dizanin bêguman. Yani statuya Kurda, Kurdê Êzîdî em bêjin li wê derê çi ye? Zanî çi niha girtin vana weke bi em gerek wisa bînirin ne baş in. Zanê Tirk û Erebek dibêje em birayê hev bidin. Belê. Tirkiye her kesek dibêje her kesek karê Kurd kare bibe wezîr. Kurdekî xwe naparêze tune yî. Yekî mirî ji kurdîtiya xwe û kare tifî tirba kalkê xwe jî bike. Yanî bi rengekî rengeke kalkî wî li hember dewletê serî hildabe. Kare tifî wî ya jî bike û ji ber wî ya belkî şerm dike. Yekî wek min û te belkî lê xwedî derdikeve li kalkî wî lê ew bi gora kalkê xwe de nizam çi dike. Ewana dibin wezîr, dibin şêx, dibin îmam, dibin miftî. Nizanim çi heta dibin çep jî, sekreter jî, sekreterê partiyê. Dibin yanî internasyonalîst, inter nizam çi, interpeace bo min ne ew ji xwe re bibêje. Ber ku nasyon te mafê xwe yê nasyonê nejiyayî, mafê xwe yê nasyonalîtê nejiyayî, mafê te yê nasyon nasyonalîtê nehatî misogerkirin, mafê te yê olî nehatî misogerkirin, tê çawa bibe ateîst, tê çi bibe ew. Mesela pîvanê hanê ji aqlî dûr in. Mebesta hanê di virê de xalekê de çima min vana niha gotin, em bûyîn êzdî biraya bidin. Baş e, saet xweş, şekî sa bê çû okey. Gelkî xweş tê guha. Heta peyvekê helbestî. Lê bona ku têzdî wer parastin, divê di parlamento, di yasa û zagonê Kurdistanê de êzdî weke ol, weke civak çi navî lê dikin bikin, divê êzdî xwe bi xwe rêm heta divê partiyê wan were avakirin ne şert e ku di nava partiyekê de, partiya A û partiya B û partiya C de bigirin. Çawa ku em îro zanin ku li welatê dinyayê li ku derê hene, bona ku cêwazê xwe biparêzin, xelkê kota derxistine, ew parlamenterê wan rast rast dikevine ew ê bê ku di kota a partiyê re derbas bin. Wek mînak li vê derê li Schleswig-Holstein xelkê ê wan ê berê kevn hene, ew ji kota motayê dûr in, salê çiqas kî çar denga zêde bîne dikeve parlamentoyê. Û gelek carî ev a hanê dibin mêzîna hanê a demokrasiyê ji bona ku partî li hev du bikin. Yanî bona hikûmet were birêvekirin. Yanî çima ku tu di radibêjî êzdiya bêle ku tu mesela mafî û siyasî bira partî û partî bi rêz bira xwe bikin. Çima na? Çima di parlamentoyê de ne xwedî kotayeke kotayek hanê? Çima Tirkmen û nizam kî û kî dibin ew û em zanin hedefê Tirkmena û ew ê çi ye? Yani ev meriv xwe nexapîne. Yani çima tu ew nake çima tu jî êzdiya re? Êzdiya parastina ruhê te yî. Eger tu sîgortakê tu xanîkek ava dike tu bi dere pê re ew xetek a ewlekariyê pê dixe. Zanî di vê herema hanî de ger tu dixwazî ginik aştî û wekhevî û biratî û azadî gi çê bibe, guyar e divê tu ruhê êzdatiyê, ber ku ruhê êzdatiyê ruhê Mezopotamî ye, gelekî di wê derê xelk be ku bandora wî ne tenê li ser ew hatî kirin, li ser misilmana hatî kirin, ser elewîya hatî kirin, ser misilmana misilmanê kurd hatî kirin. Îro tu dibê bi Xwedê peyva Xwedê a êzdiyayî. Ber ku gotî tu Xwedayî û tu Ezdayî û tu Ezar û nav li Xwedayî ê navê te Şîrîn her Xwedayî. Û peyva wî jî ê ge herî bêtir Vî zimanê hanê kirine zimanê ê ilm û ê teologiyê û ê ewê ev mileta ye. Êgir ruhê te ruhê te ji asîmîlasyonê parastî heta roja îro ev ev e. Yani asîmîlasyona dînî mebesta min jî ew. Êgir tu ji axiretê jî parastî ev. Tê çima rana bigirdinek ew ê neke? Êgir bibêje bira êzdî xwedî mafekî taybet bin. Çima na? Wê çi bibe? Wê çi bibe? Çi xisarê cê çi bibe? Kotayeke çima jê re dernaxe? Çima gidê Iraqê divê tiştekî haneke nakin ew weke bêjin dînê îro ê sêyem e gidê vê derê de ew nabe. Ji xwe mebesta Iraqê ev mesela gidin niha bidêrê ser riya Heşdî Şe'bî re dimeşe. Ser riya Heşdî Şe'bî re tê çawa bike ya bavê min tê çi bi Heşdî Şe'bî re çi bikî ya Heşdî Şe'bî çi ye? Tu Heşdî Şe'bî re tê bigê ku derê? Hecî Şabî serê wê ku derê ji min re dibêje bêje hevalê xwe ez ê zanibim tu kî yî. Peyveke Almanayê bê zexmî em dein Freund dann weiß ich wer du bist. Tu hevalê xwe bibêje ez zanim, mamosteyê xwe bibêje ez zanim tu kî yî yanî. Vatişanê em nikarin rabin ew bikin. Divê em vatişanê ji hev dir rastgo bin. Eger Dilsozî tu zanî ji rastgobûnê tê û ew însanekî însanekî rastgo ji dijminekî êgê derewîn yani peyva dike çêtir e. Dostekî derewa dike çêtir e. Yani dost xwe nîşan dide lê dilê xwe tiştekî din. Mebest di vira de divê em her tiştekî xwe rastgo bin. Ji bona miletek û civakek hebe divê tu tabiyê xwe rake ew bike. Ger tu bi ajendayê hinekî din radibe û tu vî tişanê ew dike ku tu car kesekî li hev din neke em nabin bira gire. Gîro tu bi ajendayê yekî li hember min radibe tev digere ya ez li hember te tev digerim bi ajendayê me wê tişek me heveş nebe. Lewma jî mebesta êzdiya di vira de mesela êzdiya xaleke gelkî girîng e û binêre ev çend sal 2014 jenosîda Êzdiya qirkirina Êzdiya çêbû ev qirkirin didome. Êzdî hê venegeriyan warê xwe. Şingal ne Şingal ne bi xelkekî din yanî welatekî din biya wê bigirtana bi dinyayê re peyman çêbikirin bona avakirina Şingalê. Bona xelvegerê û dewletê ew ê dewleta jî wê fon bidana te got vê derê ava bike. Îro çi kirine çend çend heb çekdar li wê derê derxistin xelk û alem nikare wê derê bike. Yanî çi ye ya çekdarê Kî ev çekdarana? Çekdar kî ne? Kî rabin ji xwe çend çek rakirine çend çekdarê xwe rakirine û bi viya re çi dikin ew mebest di vira de hiştine tu zanê çi bona ke êzî nema vegerin ser axa xwe. Miletekî gavek 20 sala di kampa de ma û 10 sala di kampa de ma û ji axa xwe dûr bû û êgir reviyan hatin Almanya. Îro ez nikarim êdî vegerim Tirkiyê, Kurdistana Tirkiyê. Ez ê çawa vegerim? Ez xerîb bûm êdî ji wê derê re. Almanya welatê min e îro. Loma ez ji Kurda zêdetir tiştekî nabêjim, ez bêjim wela ji bo xwe dixwazim. Ez qet tiştekî ji wan naxwazim, xelata jî naxwazim, got tiştekî ji wan naxwazim. Naxwazim, ez dixwazim wekî însana tenê bijîm. Ez venagerim Şengalê jî. Ez hê neçûme Şengalê, neçûm Iraqê jî. Û tu partiyekî Kurdî re jî raste rast têkiliyê min nine. Belkî na gelek caran nadibe difikirin tune yî, naxwazim jî. Bo çi? E, ez tenê dixwazim însan em weke her însanekî din ê li dinyayê bi nirxê xwe, bi ewê xwe bijîn. Gava me got welatekî min e, vê derê Kurdistan e, divê Kurd tê de hebin, divê cihekî Êzdiya, divê Êzdî tê de hebin. Bira bi Êzdiya çi hem be? Û ne bi Heşdî Şe'bî û nizam Heşdî Ce'er û nizam DAIŞ û Êzdî venegerin ser axa xwe, Êzdî bi rezervatê ê Amerîkî ne bira koletî ya guneyî ji Xwedê ve guneyî. Yanî va çi ye yanî hûn dixwazin va vê ew hanê çi bikin? Bi vê wê hûn ê dixwazin çi bînin ser Êzdiya? Rast e belkî Êzdî ne wek we ez karim bibêjim tu zanî çi berku berku ne wek we xirab im. Xirab im. Gere meriv wisa bifikirin. Berku ne çek nedane kesekî û berê çekê nedane kesî û bi zorê bi kesekî tiştê xwe kesekî qebûl kirin nadin. Lê bêl bira bira rê bidin ku bi qenca rêya ji xwe re vekin. Eger hûn ji xiraba ew nekin ber ku bi xirabiyê hûn dikarin tenê malkê li xwe xirab bikin. Ber ku xirabî tu carî însanê bi rêya yanî bi neheqiyê, bi xirabiyê, bi wêrankirinê tu bikî wê sibê hinekî nê jê rabite bikin weke DAIŞ û îro. Bê lê bira dinyayê re xêrê biwazin em jî tê de bijîn. Êzdî dînê Êzdiya dînê xêrê yî, civaka Êzdî ji her kesekî re dibêje Xwedê tu bide 72 miletî û bide me jî. Bêle ûn jî bijîn û bira êzdî jî bijîn. Yanî ne vê babeta hanê. Ez tiştekî jî mesela min ne di vê derê de em bêjim ez vî aliyê wê aliyê anê. Min niha çî gelek ew kirine Newaf wexta ki çend gotina bibêje wê bêje a Newaf hevalê viyayî nizam ev hevalê viyayî nizam hevalê çî çanda ew ew çanda Kurda giştî ya vê îro ye yanî bibûre ew ew çandekî wiha Kurda de heye. Tu ser PKK tiştekî bibêje bi dijminê PKK, ser PDK bibêje bibêje dijminê PDK. Bêguman bes ez vê xwazim ji bo ku temaşevanê min bêhtir bêna zelal bikin. Ev jî gelekî giring e. Yani PKK dibe PDK dibe an jî hemî partiyên dîtirê Kurda dibin. Wextê ku tu rexneyekê li ser vana bike divê çawa bête pêşwazîkirin an jî tu çawa çi dibêje ser vê mijarê? Ser vê nexweşiyê. Demokrat zanî çi xelk demokrasiya her tiştekî dibêje êvê ji bo peyvekê dikuje. Ka demokrasiya we serê bix kuro. Tu zanî çi? Demokrasiya we serê we bix navê we demokrat hê ji tirsa rî mesela tu laykek ew dike ber ku peyva wî heta diecibî newêr layk bike. Naxwaz nikare biecibînî ya dest şikiyane ruh şikiyayê ruhê wî kor bîyê xwelî li ser. Tê çi dawa azadiyê dike ev çi azadiyê? Bavê min tu zanî çi mesela hanê gelekî dû vidirêjî. Tu zanî bi hişê koletiyê ê xulamtiyê însan nagihê azadiyê. Meriv mezin jî nabe. Ma mirov mirov nikare mirov nikare pêxemberekî rexne bike. Ya çi dikare xelkê alem pêxembera jî vê der rexne dike dike çi vê derê karîkatora çê dike pêxember û serokê her kesekî digire bi xwe ve rûyê nizam çawa kirî gemarî bûyê nizam çi kirî xelk û alem li vê derê salê karnavalê vî welatê hanê derdikevin kesekî nabîn nakin pê kenok her karnavala ji xwe re binêre ya xweş e xwedê xweş e û çanda me hebû berê tu zanî çi berê mirtib hebûn li gew çûn axa rexne dikirin li civata axa axa rexne dikirin û axa jî pê dikeniya ê bavê min hat tu çi yani tu navê xwe kirî demok jar Yani tu nikare insanekî peyvekî ne bi dilê te dibêje, tu hezar kirasî û hezar bêbextiyê lê dike û tu nizam çi dike xwe hema peyva ji xwe ku derê dimîne û nizam çi xwarî û pere çi kirî û her tiştek wisa û tişna ji ezmana dibînin yani ber ku zaneke dibêje peyvek fêr kirine ji Tirka elimîne ya jî xelkekî di elimîne dibêje heriyê bavêje negirî ji wê lekawî bimîne şûnayî bimîne. Belê. Vana hîn bûne bûya wî ji viya ewa wan e. Baş ez Bavê min mesela çi em ê mesela mesela hanê mesela ag vê partî ya wê partiya hanê. Zanê ez ê vegerim ser vê awa hanê divê Ez dixwazim bibûre. Eger tu destûr bidê. Ez naxwazim fikrê te ew tevlîhev bikim lê belê em her duê xalê de me dest pê kiriye. Ez dixwazim di nava li aliyê ji aliyê PKK de nêzîkatiya Êzidiya bizanim. Yanî wekî ku ez dizanim eger şaş nebim komeleyê Êzidiya hatine vekirin, yekîtiya Êzidiya hate avakirin, tişt miştê wisa jî hatine kirinê. Baş e nêzîkatiya PKK di warê hizir de û di warê pratîkî de çi ye li hemberî Êzidiya? Tu zanî va mesela PKK mesela ki gelkî girîng e. Niha bêj xwe çi heye, niha du tişt heye em tedî merî ne her tiştekî bêjî xisar û ne her tiştek kar e lê divê tu karê jî zanibî û tu xisarê jî zanibî. Niha mesela a PKK em zanin dijminê wê heye, bi Tirkiye re doza wê heye, hêzek çekdarî ye, li gelek welata îlegal e, çi navî lê dikin ew mesela wan e. û tu radibê bi xwe re hinek însana îlegal dike. Mixabin niha îro em îro çi bibêjin hêzek a PKK a siyasî li vê derê heyî yanî a derdorê heyî lê tu carî xwe nekirî nexşekî ji nexşekî welatekî tu carî nava qanûnê welatekî de nemeşiyayî. Tu carî qanûnê xelkê ê welata ji xwe re yanî ew nekirin. Nikarî bi kar anî belkî heta radeyekî lê qanûnê xelkê jê rêz û hurmet negirtî. Tu carî negirtî. Baş e di vir de ez wir wekî bêjim bêhnokekî bidim. Ne ji ya tenê jî qanûnê ê civaka êzdî jî negirtin ber çav. PKK hereketeke siyasî ye an hereketeke çekdarî ye? Yanî ez vê dixwazim min vîdeoyek belav kir hîn min belav nekiriye bi navê çima em têne kuştin min di wir de jî derbiriye. Ev xala herî giring e. Eger hêzeke siyasî bê an jî wek partiyekî siyasî bê tiştê tu dibêjê rast e. Divê li gorî qanûn û yasa û zagonên. dewleta an jî yê dinyayê tev bigere. Ê baş e di aliyê dîtir de PKK hêzekî leşkerî ye jî. Yani di dinyayê de wek terorîst tê dîtinê. Ev ê çawa bê ev ev nakokî? Ya xelkê niha tu zanî çi vana 1500 nav li xwe kirine tu zanî ez hatim niha Almanya bi navê Erneke û Argeke û nizam çi û hezar navê komela û rêxistin û awa çi bî ez niha navê wan ji te bijmêrim ez ê lîstekê derxim 150 nav belkî derxim wê rojê hane min jimart nizam çi qasa nav derketin navê xwe hezar navê xwe guhertin û navê partiyê siyasiyê legal û ê îlegal û rojname û her tişî xwe ew kirin bavê min hema tev sûcê xelkê yî. Ma tev sûcê xelkê yî. Ema wisa wexta ku tu dixwazi bike hinek tu sûcdar bike tu xwe jê xwe yanî tu xwe ji guneyê xwe xwe dişo ber ku berpirsyariya xwe direve. Ne wisa yî. Gelek tişt heyî niha meriv niha bêjî çî divê tu li ku dera dinyayê dibe. Niha îro li Kurdistanê belkî bêjî gelek divê rezayê ji ew Kurdistanê re bigire. Li Tirkiyê jî nagire. Li Almanyayê jî nagirin. Li Fransayê jî nagirin. Yani rêxistineke şixulê legal û îlegal bav digirin. Heta danûstendinê wan ê aştiyê jî ne legal. Bi girtiyekî em qebûl bikin ne ki mesela hanê çî weke Kurdekî ya weke Êzdiyekî tu vî çavekî dilê nêrilê. Em nikarin pîvanê dinyayê derkin. Îro gava ki tuxtor e, tu hekimî tu hekîmî tu divê tu pîvanê ê hekimiyê de lê bine. Tu siyasetê dike divê tu siyasetê dinyayê bigire. Eger tu siyasetê digire tu nikare pîvanê ê dinyayê û ê dinyayê û ê navdewletî û ê dewletî ji wan bireve. Berpirsiyariya te tu ne em sterkekê em li ezmana dewletekê çêdikin. Em ê ram her tiştekî bigirin ew bikin bin awa xwe. Tiştê topya tenê nebesin. Xewn tenê nebesin. Ji bona ke em xewna pêk bînin divê ji tiştê destê xwe de em baş bikar bînin. Heger tiştê destê xwe de em xirab bikar bînin ew utopya ew xewn dimirin. Mesela di vira de çi heyî vana niha digirin mesela hanê li vê derê li Almanya mixabin yanî heta roja îro jî çi kirine ber bi îlegalîtê bir. Êzdî nebûne mixatab, Kurd nebûne mixatab li vê derê ji dewleta Alman re. Tu ne wê girtin partiyekî çep wana ew girtin ji derve ew kirin, tiştine wisa ew kirin. Ev jî tiştekî antîdemokratîk. Tu bixwaze ki bixwaze ki bibe bibe endamê partiyekî divê tu ji yêr ve rabe. Gerek endamê te ê heremî ê ê yanî ê gund ê bajar komelê rêxistinê wan te hilbijêrin û di pişt re heta bibê jî ê heremê û di pişt re ê bibe ser heremê ê federal. Ev derê rast rast çî yanî têgehek hanê weke ewa rew dikin vay de wela ew qas ew me hey were em ê bazarê bi hev bin. Vê ne bazar demokrat, vê bazar e. Yanî hilbijartina a wan û a partiya re jî ser vê heman bê têgehê tê avakirin. Li ser vê mesela hanê heger mesela a çekdar û a neçekdar, a li welat û a li derveyî welat, a rêx dagirkera û a nedagirkera, va xalê hanê qet ji hev din neqetandin. Yanî rast dibe ku îro Almanya ki çeke dide dewletekê dide her dewletekê. Yanî ku dibê çi Almanya ne dijminê we. Ne dijminê. Ew ne dirû yekî dinê bide. Rusya jî dide. Amerîka jî dide. Fransa jî dide. Dewletek dî jî dide. Yani em nikarin bibêjin wela Almanya çekê difiroşe Tirkiye ya Iraqê ya welatekî din Almanya me dijmin e. Û tu ger qanûnê Almanya dikeve tu reza negirî wê çi Almanya ji te bû derê bi xwe em tu zanê bi xwe li vê derê de hezar çalakiyê êgin nerê êg qanûna binpê dikin belkî bêtir jî. Ê tu çi vî welatê hanê tê rabin dawa xwe ya ê awa bike. Ma ne tu xwe xwe îlegal dike. Tu wexta ke reza kê ji yasa û zagon û dezgehê ê dewletê ke ew neke wê çi hatiye bibe? Wê dawiya te çi be? Yani tu dixwazî ki mesela hanê çi? Mesela a me mesela me ne demokrat bûna a Iraqê, a Tirkiyê ya jî a Îranê û ya ê din. Ew jî mesela ki din. Divê tu karî nava wan de rêxistinekî din çê bike û vî tişanê bixwaze belkî tu serkevî jî bi rengekî din. Lê weke çi, weke hêz, weke hêzeke a Kurdistanî, weke a Kurd ya weke ew hêzeke hanê dewlet jî dewletê wan ê kûr û dibêjin çi Tirkiye dibêje ê kûr. Dewletê veşartî û ê eşkere hene. Hêzê wan hene. Lê hêzê wan ne di ajendaya hinekî din e ê gel dijî nirxê wan. Ez ev qet nabe. Pirsa ku min kirî ez dixwazim hinekî di wê barê de tiştekî dî bibêjim an jî bipirsim. Êzidî di nav PKK'ê de wekî komele, wekî sazî bi serê xwe hatin sazkirin, cihê wa em bêjin. Ev ji min re her tim tiştekî çewt hatiye. Ez dixwazim hizirê te di vî alî de bizanibim. Yekîtiya Îslamê jî heye di nav PKK'ê de. Yanî ferq çi ye an jî cewazî çi ye? Yekîtiya Îslamê, Yekîtiya Elewiya jî heye. Yanî mebest li vir de çi bû? Ev çi ye? Eger wekî Kurd mesela gelek gelek kesên Êzidî ez dinasim, nas, dost, birader hene an jî jin hene ê Êzidî got nav PKK de giştine astê bilind bûne fermandar di şer de gelekî em bêjin bi karîgerî bûne xwedan kesayetên qewî min bi rastî jî. Lê di vir de wek Êzidî nehatine binavkirin. Ev normal wekî fermandarekî. Lê di nav civakê de tiştekî dî heye. Yekîtiya Êzidî heye, lê Yekîtiya Îslamê jî heye. Yekîtiya Îslamê jî heciyê Kurd kom dike, pera ji wana werdigirê û li otopoza siwar dike dibe Siûdî Erebistanê ji bo hecê. Ev çilo çêdibe? Yani eger ez Kurd bim ya rastî ji bo min îmana pêşîn Kurdbûn e. Ez xwe dibêjim. Ez çi dibê bila bibe? Diya min Misliman e, bavê min Misliman e, nizanim cîranê min Êzîdî ye, êgo em bi temenê xwe bi hevdû re mezin bûne Êzîdî ne. Ev qet ji bo min ne mijara esasî ye. Ji bo min mijara serekî Kurdbûn e. Yanî ez wekî Kurd min çavê xwe vekiriye min zilim dîtiye wekî Kurd. Îcar ev çawa çêdibe? Ez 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 bi xwe rastî dîn dijminê wê yekê me ku yek quruş pere biçe ji Ereba re. Ama ji alîkî ve Yekîtiya Îslamê heye, ji alîkî ve Yekîtiya Êzidî heye, ji alîkî ve Yekîtiya Elewî heye. Ev Kurdê çawa bibin yek? Piştî ku mîsal ez bêjim PKK hereketekî siyasî ye. Îro PKK nemênê ev hêz wê dîsa bi hevdû kevin ev yekîtî. Zanî çi mesela hanê bana ji xwe çik wek taktîkî lo ji xwe bi kar tînin. Ne rastiyê de durist in ne durist in. Ne rast e yanî. Tiştek ji hev dir dûr e. Yani ne welatek mafekî wî hatiye hate dagirkirin tu bin ewa sîwana partiyekê partiyekî îlegal e jî. Qebûl bikin nekin wisa ye. Yani tiştekî heyî heta tu legalîtê dikî qurbana îlegalîtê. Tu zanî çi tu karî bibin ha bibi bibi nizam çi tu viya me gelek hatiye bi rêvebirê ê vê derê nizam serokê ji û serokê nizam çi werhasil dibe serokê ew lê tedî kadro ku însanekî din derket hat ew tişê giştî ew kir. Min loma jî hêz ji însanê êg li vê derê heremî kartê heremî de nayê girtin. Ew kartê hanê ê heremî yanî însanê di cihê xwe de nayê nûjenkirin. Ew çiqas yanî bi heremî ya xweserî vî tişanê ew dikin lê tînin tenê bi navendekê bigirêdin. Bi yek însana bigirêdin, yek tîpê bigirêdin. Yanî çi ev mesele di virê de rengekî renga gorê nêrina min dibe şaş bim jî. Yanî pûçkirin e. Pûçkirina we qertana yê. Ber ku gava ku tu bixwazî tu wî ew bikî divê ew bihêle û xwe bi xwe xwe bi rê ve bibin. Xwe bikin weke rêxistineke legal. Bira li Almanya jî bibin legal, bira li Îngiltereyê jî û li ku dera dinyayê dibe bira bibin legal û eweke cuda û xwe bi xwe wexta xwe bi xwe bi rê bikin karin alîkariya te jî bikin. Ber ku eger em vana bikin her tiştekî bikin îlegal mesela hayên vire de yani mesela Müslüman bira yani Kurdê Müslüman tiştekî baş e xwe bi xwe yani wek mebest li vira de elbet tiştê siyasî tiştekî din e lê aliyê olî tiştekî din e. Çima Kurdê Müslüman ranebe mesela nasnama xwe a girêdana xwe a dîrokê a netewî û a olî a xwedê ve an bêj a axiretê wê tirja bidin. Bira xwe li vê derê bikin. Çûne darin camî mizgeftê Tirka Ereba xebera û ewa bo wan dikin û ew jî dibên amîn. Bira her xwe bi xwe bibêjin dua li miletê xwe bikin dua li netewa xwe bikin. Bira dua li nefsa xwe bikin. Bira dua li welatê xwe bikin. Bira azadî were berê welatê me. Bira yanî azadî tiştekî ji xwe zêde mezin e. Wekhevî ya jî serbestî ya jî tiştekî wisa ya jî serxwebûn were welatê me. Bira were em ji wek her kesekî min. Eger em bixwazin me nekaribin bira biratî bi wekheviyê tê. Yani dewletê wekhev, miletê wekhev, însanê wekhev, hêzê heta wekhev. Ew wî hawî tu karibe bi partner, karibe bi şirîk. Yani heta nî ke kesekî tu yani ne tu dirîk mantiqî, tu nihara yekî bigire. Tu divî cîhanê re yekî tiştekî re nizan çiqasî dilê te bî tu bîn tu yê partnerê xwe yan şirîkê xwe divê cewherek te hebe. Tu çawa herî însanekî bigire berpûşdila xwe bike şirîkê xwe tu kare alîkariyekî bide sedaqakê bide ew tiştekî dide. Tu kare tişna bike belkî qenciya wî biparêzî ya ba tu nake şirîkê xwe. Ev tişt nehane xal ne ji hev din cuda ne. Mebesta hanê li ser êzdiya te got pirsa te nava partiya wa de ne. Êzdî kare bikev her partiyê. Wek her kesek baş jî bira bikevin. Saeta wan xweş. Bira bikevnê bira xwe bikin lê bira xwe jî zanibin. Bira xwe zanibin. Ya ji wek misilmanek mesela çi. Mebest di vira de çi ye? Di vira de di vira de yekî dî jî gava Tu bo endamê partiyekê ji bo min tu baş zanibe ferqa êzdiyekî û a te nine. Ya jî a yekî dinê misilman nine, yekî Ez wê dibêjim. Tiştê serê min de nakokî ev e. Ji me bes nine tu endamê wê partiyê wa partiya te girê dide. Û ber ku tu nikare wek tu endamê partiyê tu mecbûr wa peymanên partiyê pêk bîne. Yani tu mecbûr e ew wê pêk bîne, tu pîvanê wê pêk bîne û tu jî wek ji xwe ê me îcar tenê belkî gava ke ew qad mesela hanî be jî îzgara nek ber ku mesela wexta ke dibe şer got dayê zarokê feqîre darin yê wek êzdî darin gava ke dibe xwarinê lawê axa û belkî sibê mela wer pê derê ew bibin mesela gidine em nikar jê birevin way ew mesela gidine lê dîsa jî gava ew bikin yani ferqek te nine belkî ew nabê çî Tu elawî ya jî êzdî ya jî misilman ya jî dînekî din ê elmanî jî tu endamê partiyekî tu jî wek her kesekî xilas bû çû. Yanî tu endamê wê partiyê divê meriv gerek wî çavî jî û divê tu wiya jî ew bike ev ya te na mesela naguhere rewşa te te pir cuda jî nake gava tu endamê wê partiya anî ya. Êzdî, elewî, misilman misilmanê kurd mebesta min jê Ê din ji xwe xelk xwe bi kar tîne misilmanetiyê Kurd kirin Türk kirin netew û heta îro jî ji bo netewiyeta xwe bi kar tînin. Misilmanetiyê Kurd kirin dijminê hev û din û heta niha îro dijminatiyê bi hev û dir bi kar tînin. Bira bes bikin. Bira xwe bikin, dînê xwe bikin, wek dînê her kesekî xêra miletê xwe bixwazin, bira herin dua bikin ji welatê xwe re ji rêvebiriyê xwe re, ji rojnamevanê xwe re, ne me şert em herin camî, lê ne şertê me em kevra jî bavêjin. Yani xelkê pêşê me dibêjin neçi dêrê lê camî jî wisa yî û naçi kerxanê jî kevra jî navêjî gere wisa bifikire ne mecbûr tu here meyxanê tu ne mecbûr kevra jî bavêjî. Divê va xalana jî em ji hev dua bikin me gelek carî navê tu ne hatî parastin. Tu ne mecbûr e nêrîna min weke min qebûl bike lê ne ji heqê te tu kevra jî bavêjî min. Ez jî wek welatiyekê heman welatiyê din Xwediyê vî mafî min ki di vî welatî de nêrîna xwe bijîm ber ku ez bi nêrîna xwe heme. Gava ki nêrînek min nebe yani ya cêwaz nebe mana min jî nîne ez jî wek her kesekî din wek her miletek yani wek her insanekî din nehewcî tu mir wer em vê hevpeyvînê jî çêkin. Çima tê wer me re hevpeyvînê çêk wexta ge çi mana wê? Yani insan nêrina xwe insan e. Nêrina me nêrinê olî, civakî, dünyayî, partî tiştekî din e. Nêrinek me hebe ya giştî, wek ya miletî. Ya miletî tu ne şert e tu Iraqî be jî. Tu ne mecbûr Tirkî be. Û Kurd divê mebesta min di virê de divê tu yasayê Iraqê berçav bike, ê Tirkiyê berbiçav bike, ê Sûriyê berbiçav bike. Van mesele hanê ji hev dibixetî. Divê tu li ser çar ewa siyasetê jî bike. Vê ji xwe Kurda heta niha nekirî, dibê em ê bibin yek. Em ê bibin yek. Tu dijminê xwe jî dikî yek. Dijminê te jî çar dewlet in û çar dewlet jî dinya te pê bi girêdayî. Û dewlet girêdayî dewletan e, peymanê dewletan re. Wexta ke dewletek yasayekê min pê dike, tu dibînî ji aliyê ew ê dinyayê ve dibêje ev qanûnê dinyayê ê navnetewî hatî binpêkirin. Ê tu weke miletekî tu va rêzemaniyekê ji yekî ji wan re nagirî û tu ne xwediyê mavekî yanî tê tê rabi tê çê biguhere. Tenê benê li qirka xwe tu dijdînî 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 dijdînî. İnsan tê kuştin. Tiştek nînin divê çê wekî din ew ke dibêje ev ya wer guhertin va nêrina hanê. Ne şert tu îlim yek Kurdistanê jî bixwaze. Bira deh Kurdistanê te hebû. Belku yek bajarek tenê Mêrdînê bibe dewlet dikare vî zimanê hanê rizgar bike ji mirinê. Dikare vî miletê hanê rizgar bike. Zimanê te dikeve xeta dinyayê. Dikeve ewa dinyayê, qada dinyayê. Zimanê te dibe zimanekî ê navdewletî û ê dinyayê. Lê tu vî hawî civaka demokratîk û memokratîk û nizam çi ev tişek wisa tu mana wê tune yani rastî jî bira biborin belkî em nêrina we ne bêrêzî ez nêrina min e. Ev tişek wisa nabe divê tu eger çi dibe Parastina yek bajarekî ki bibe dewlet çêtireke ji Kurdistaneke a 40 milyonî ya parastina milyonekî dikare a 40 milyonî biparêze yani mafê wê rewa te girt nava asta navdewletî de te girt ew dikare bi ber ku ez ê niha vê derê xalekê gelekî ew bikim zanê Ermenistan xerîta wan gorê wan tişekî din a nexşeya wan nexşeya a Ermenistanê Li gorî nexşeya a Ermenistanê, Ermenistana îro heyî ne bajarek jî. Rewan e. Lê parastina hemû Ermeniya li dinyayê û heta naskirina jenosîda Ermeniya, qirkirina Ermeniya bi wî wî bajarê anî. Bi wî bajarê anî. Parastina dewleta Tirk, dewleta Tirk ji zimanekî tunebûnê hatin ew kirin, miletekî hatî çêkirî. Çêkirina dewleta Tirk bi wê dewleta Tirkê heta îro nîvê Kurda bûne ew ew dewleta hanê hatî çêkirin ku îro li zimanê xwe û her tiştê xwe li ser dinyayê ferz dikin. Ew pêşketina çêkirina vî miletê hanê yani dewletek kare zimanekî kare miletekî kare çêkin. Lê bêdewletî çî te hebe kare wenda bike. Çi te heye tiştek te biparêz min e. Yekî ki derdê bêdewletîbûnê nedîtibe, yani nas nekiribe, fêm nekiribe, nexwe şerê wî bêmane ye. Bêmane ye. Baş e. Mamo tiştekî dibêjim, bipirsim. Bi girêdayî mesela siyasetê, Newaf Mîro bi xwe got ku ez ne tu endamê tu partiya me, lê belê meyla te li ser partiyekî an jî hizrekî siyasetê Kurd heye an na wekî PDK, wekî PKK, wekî Yekîtî, wekî tu bêhtir wekî dibêjin yanî tu di warê hest de hem hêvî hem bawerî bi hizrê wa heye an tune. Wala ne yek jî rast bibêjim ne yek. Çima ez her lê her kes tiştekî baş ez divê ez ê baş im. Divê tu wek xwe ji siyasetê dizanî çi ye? Eger gavek min li jinekê nihêrî ez çê tiştekî dixwazim yani ew girêdanek min pê çê dibine xwestekek min heye. Ber ku tu xwesteka min ji wan nine xwesteka min ji wan nine loma ez karim belkî hinekî bêjim ji wan hez dibe ger rexne dikim yani gerek wisa bi wer dîtin dibe wer rexne kirin rexne tiştekî din e lê nayê manê eger ez îro nêrîna xwe dibêjim ber ku dilê min wan veyî Ev tê wateyê bi dilê min wan ve ber ku dixwazim ki bibim wek însanekî her kesekî dinyayê. Bira nemirin. Bira ne tenê em hebûna me bi kuştinê bi mirinê bi. Bira em ne bi saxî bira em bijîn, ne bi mirî bira em bijî bijî. Bira însanê me nemirin. Rê bigirin, ber mirinê bigirin. Ber helandinê bigirin. Yani ev nêrinekê ki bigirin ev mesela hanî divê em rezayê ji hev dir bigirin. Loma partiya hanî siyasî tu girêdana min bi partiyê ger nine ji te bêjim. Wek li Almanya li Almanya dijîm. Ez em welatiya Almanya me. Li Almanya ez dijîm, ez dixwazim însanê me ê li Almanya dijîn ji mafê vê derê sûd bigire. Ez dixwazim bi partiyê vê derê ge rabim û têkin her nav her partî însanê me bikevnê dilê xwe ji hev re ew bikin. Dînê me çi dibe, nasnama me çi dibe, em hev di qebûl bikin, em hev di qebûl nekin, kêmayî hev di qebûl nekin, em ji hev di xwe kêm nekin, kesekê me qebûl neke, em bi xwe kêm in. Ge kêma kêm qebûl nekin, kesekê wan qebûl bikin nîne. Bes problema hey kêm kêma qebûl nakin, kêm kêma qebûl nakin, kêm dijminê kêma ne. Problem ev e ji xwe, malwêranî ye. Ez hez dikim êdî piçekî ez wê ewkate ya wê hizretê li ser siyasetê hinekî rawestênim. Di warê wêjeyê de wekî nivîskarekî tu xwe çawa dibînî, tu çi dikî, tu bi çi re mijûlî, projeyê te çi ne ji bo hem mijara êzîdatiyê hem jî mijara kurdayetiyê di warê wêjeyê de di çi astê de ye li cem te? Tu zanî çi me gelek carî ki bigire me xwest em tim atmosferekî ji xwe çê bikin ji van nexweşiya hanî ew bikin yani piçekî xwe ji dûr bi heta nexweşiya wan bigirin xwe gem di van nexweşiyê xwe bi nexweşiyê xwe xwe terapî bikin. Yani berku mebesa me em gelek carî nihat zanê ev ya şixulekî hanê ge stran. Bûyî niha tu ji wan re stranekî ê evîniyê bibêje, wê bêje ev fahşikî. Yanî evînî mebesta me çi? Evînekî wisa ku tu dixwaze bijî li wek yekî Ewropî tu jê re wergerî. Tevî ku berê welatê me de hebûn, ev bêje Ramosan û Memik û ev tiştê wisa hebûn. Lê niha wê jî girtin ew kirine. Niha tune niha tune ne. Ya ew jî girtin sansor dikin. Belku ev e çanda me ye, bêje ji xwe re. Îca em ew kirine niha ez dixwazim min bi xwe heta niha derdorê 20 berhem heyî tev ê zaroka. Yani min çi kiribe ji bo min hî hindik e. Ez nabêjim pir, tu carî nabêjim pir. Berku berku eger min tiştek jî kiribe dabe vî zimanê hanê û dabe vî miletê hanê û dabe însanê xwe Berku dibe belkî carek heyî dibêjî min ew zaroka nava xwe de digirî a stixwar min tim xwestî wê aşt bikim ya jî hêsirê çavê xwe bikim. Mebesti ne di vira de hêsir çavkirin divê cara yek bona hêsir çavkirin tu gere rastiya wî jî pê qebûl kirin bidin. Yekê got ku bavê te mir, divê tu rabi ser nigê xwe bisekine. Divê tu rabi sekine. Ew ne bes. Gidiya te mir, divê tu ji diya xwe xurttir be. Divê tu diya xwe xurttir be ku tu karî wê jî rak xwe jî rak. Ya tu bavê te miribe, tu karî bavê xwe jî rak xwe jî rak. Divê vana me ew kirine. Niha mebesta me di vê derê de me zanê min roman bi kar anî bi xwe her romanek mijareke serê xwe yî. Ber ku mebesta me yanî bazara me bazar nine bazar mirî ye û bazara me jî heta gelek carî bi heval û hevalbendiyê û bi ew yî mesela ne a hizir û ew dibe nabêjim ji bo min tenê ye derbas bi ji bo hevalê wek min teva derbas dibe mebest bi giştî lê me ev zimanê hanê heta ne bi zimanekî perwerdê û zimanekî hanê êgê êgê têgihiştinê ê felsefê ê ilm ê bazarê ê ticaretê ê danûstendinê ê her tiştekî ê hezkirinê ê hevşabûnê divê zimanê hanê wê nebe yanî zimanekî Loma jî min hat virê de ew kirî van mesela a romana de min mijarê ê cûr bi cûr bikar anîn. Mesela bêje kelek Kurda bikar naniye enfalê Kurda xwe bi xwe bi xwe pêk anî. Rast enfal tên serê Kurda heta niha jî îro. Enfal Kurda xwe bi xwe jî xwe pêk anî. Nava xwe de anîn serê Êzidiyan. Rastiyek e. Mirina spî xwe bi xwe jî li ser xwe ferz kirin û heta niha jî ferz. Cena mirina spî bi navekî siyasetê jî tê ferzkirin û mesela din tu nêrina xwe bona tu nava me de cî bigire divê tu ji her çêk me re bêjî erê bê amîn. Yani ev jî xelskirin e. Mebest niha di vira çî êzdî di virê de hatin ew kirin êzdî ne mesela êzdî tenê kurd bi xwe bi xwe ber ku çi heyî ev xal bi xal e. Xal bi xal a xwekujiyê. Tu tiştekî xwe ê herî biçûk tu bin pê dikir, piştre ê du bin pê dikir, tu dibê ne tiştek û ev ne tiştek û ev ne tiştek tu jê derbas bibe heta mirov xwe ne nabe tiştek êdî. Dibîne ki ne tiştek. Yani em bêjin tu tiştekî xwe biçûk jê derbas bi ê din derbas bi ê din derbas bibe heta dibî ê mezin. Gava gî ê mezin êdî tu nikar veger. Û ê mezin jî xwe ne dest vê nikar tu veger. Belkî ê biçûk xwe dê derneke. Belkû car heye belkî di parastina hêkê de hêk belkî mejî belkî hêk dunyayê hêk jiyan e. Encama ku ez digihîjimê de di kesayeta te de û ez bawerim tiştê rast jî ew e ji xwe. Nivîskar, rewşenbîr divê ser partiya re bê. Ne ser bi partiya re bê. Ser bi partiya re bûyîn tiştekî ye. Ser part, ser bi partiyekî veyî, alîgirê partiyekî, alîgirê rêxistinekî. Lê eger tu wekî dibêjin zaneyek ya tu çendîn xwe wer nebînî jî em bêjin nivîskarek, rewşenbîrekî Kurd li gorî ku ez encama ku ez ji te werdigirim ev e. Divê ser partiya re bê, ser hêza re bê ji ber ku hêzên siyasî ne dem dirêj in, ne temen dirêj in. Belkî tesîra xwe li ser 30-40 salî bikin lê nikarin ji bo 100 salî, ji bo 1000 salî bibin ronahiyek. Ev e tiştekî ji xwe ne pêkan e. Ez vê tê digihijim. Gelo rast e yanî tu ji bo rewşenbîra, ji bo nivîskara, nivîskarek û rewşenbîrek dikare bibe milîtan. Ez vêya O mesela di vira de hanê gelek carî me ew kirine dizane ji bona gelek siyasetê. Vana niha girtinê tu zanî çi çandeke Tirka girtî ev xelkê gelekî bêtir xelkê din jî dest pê kirine ji nava me de jî ji bona ge şaşiya xwe ez dupat bikim yanî ez çawa bin veşêrim ez bi navê te vedişêrim navê rewşenbîrekî yanî qaşo rewşenbîr e lê tenê ew eynî tiştê yanî Ferq nake. Yani tu bû dibe berhemê te hebin, tu karî binivîsînî, saet xweş, ew tiştekî din e. Lê nêrinê te ê ew ê xwe hebin, ê xwe. Ê xwe. Tu rewşenbîr, rewşenbîr xwebûn e. Rewşenbîrî nivîskarî bi xwe sazî, hunermendî bi xwe sazî. Heta ev tiştekî hanê tu wexta xwe dikujî, tu nabe xwebûn jî. Xweyê di nava xwe de tu xwedî bikî. Eger tu xweyê te tune be, tiştê tu biparêze ji bo tiştine din. Bîra ji rewşê, rewşa ji bîrê dûr ne tu rewş. Tu ne rewşê rastkirine. Mana na gelek carî însanê me ew kirin bi xwe na ez ê rast bêjim gelek însan hey ez zanim nêrîna wî çî dubare kirine. û ez zanim tiştek derkeve bûyerek diqewime yani nivîsa wî çî ji nehw jî ez bixwînim tew jî xwe heta gelek carî ez naxwînim jî ber ku ez zanim ji dawî hetanî ew ê dubarekirin dixwaze tenê tiştina serrast bike û pişt re jî fitne û fesadî û gelacî aqil ji biyar nene eger rastî yani gava tu ji xwe bibêje gava Tu dixwazî ki rastiyekê derxolî divê tu ji her du aliyan. Tu wek vêkolinekê tu dixwaze bike. Tu hekîmekî derdixê tu nikare bêjî wele eger tu hekîmî rewşenbîrî alîkî ji hekîmî yanî. Belku ev aliyê civakî, ev aliyê sisyayî, ne aliyekî û ê dudiyayî. Wexta ki tu bibe aliyekî û ê dudiya, tu ne ê sisyayî. Yani gerek tu çawa bikin. Eger divê mesela çavê siyah heta divê çavê Xwedê bigire. Çavê rastiyê yani mebest ji vera çavê Xwedê çavê millet. Yani ê herî kêm aliyê ê wijdanê xwe. Ew jî hey nabike em tometa çê. Eger rast çavkaniya derdixe, divê gerek çavkaniyê te hebin. Divê gavak pîvanê te hebin. Tu ji alîkê re gavak tu rast diyê re çepka dixe, tu ji ê di re jî lêxe. Ne herî kêm. Gava tu jê kir dibê şaş e, tu vê ê dire jî kare bê şaş. Mebest di vira de çi rewşenbîriya rewşenbîriya bêje navê wan rewşenbîrî lê bo bo min rastî dibin wan tiştine çêkirin ew ne rewşenbîrî. Divê tu kare bibe doktor. Ama cana ji tiştekî ser dibê fax îdîot yanî. Ji tiştekî re ew dike. Yani divê tu kare bibe tiştekî re bibe pispor ne. Xwende be. Lê tu tenê bibe beşanê dere. Yani ça bêje fax îdîot ça qulbîn Kurdî. Tu zanê ji xwe. Ehmaqê beşa xwe. Aynı wisa tu çêtir zanî. Yani îca divê vana çi kirine bi tu beşekê de tiştine kiribe serçava tu karibe bi doktor jî tu karibe bi tiştine dî jî kiribe. Nayê manê her tiştek te rast e. Nayê wê manê ev her tiştek te cebirî. Nayê manê yani tiştekî ez dibêjim nayê wateye ev ser nayê xeberdan. Nayê wateyê 100% rast. Û ez naxwazim 100% rast bijî. Ez dixwazim ki derî lê vekim ki rast bim. Divê berî her tiştî bikarim biaxivim ser va tiştana xeber bim. Ma ji xwe axaftin wisa dike girrê vedike ki rast bibe. Yani peyva min mebesta peyva min jê ew ê ev nayê wateyê ev asta dawî. A herî dawî û a herî pêşî û a herî ew û a herî maqbûl û a herî pîroz e. Na. Ev divê tu di virê de bi tu bigire rêkê veke mutabaqatekê, hevfikriyekê, gengeşakê çê bike, divê arîşe, pirsgirêk, tiştê ku di civakê de rû dide, tiştê ku di ruhê me de yî em derîn derve. Ne em bitepisînin. Em wenda bikin. Na biviya. Yani ev mesela hanê li virê de gelek carî em bêjin zanî çi Tirka bi navê netewî. Ya ji ereba çep û rast û giştî xwe giştî kirin yek ne. Û heta car gelek carî bi navê şer û ê xayîna carna ji bo Îsraîlê, carna ji bo Kurdayê, carna ji bo Ermeniyayê, carna ji bo çî wexta gelê binêre nava Tirkiyê binêre peykerê Atatürk ger li ba me hebû medresê de berê xwe dabû Sûriyê got dijmin li wî alî. Got çi dibêje got dibê dijmin li wî alî sînor. Got aliyê din wexta tê ê Ermenistanê got dibê dijmin li wî alî. Wexta ku tê Yunanistanê dibê dijmin li wî alî. Lê yanî mebest ji vira de me jî eyn tişte û kirin. Çep û rast û ewê xwe Musulman û ewê xwe her tişt kirin yek xalê. Gava dibin mesela hanê yanî netewî yek xwe royî. Îro Tirkiye ji tekoşîna Kurd yanî a Kurda ez bêjim navê wî bêjim ya ev navê Kurda karusa jî bêjim ruhê faşîzma Tirk e. Ê Tirkiye îro li desthilat heye. Ber ku çima ruhê wê? Ber ku wan bi vê tekoşîna ruhê xwe xurt kirin. Îro yekîtiya xwe xurt kirin. Belke îro va şerê hanê nebiya, yekî wek Erdogan nebiya, yekî wek Bahçelî, yekî ew nebûna ew ê hebû din. Û gava bi mesela Kurd çep û ê hevalê Denîz û nizam kî giştik di parastina ayê ayê dewletê de heta miksakî milî de jî yek in. Miksakî xeta xeta miksakî milî û zane û heta gelek carî îro niha fire dikin jî dibêje Turanî. Û gelek ji wan heta Turaniyê de jî yek beş çep û rast Musulman û her çi. Mamo mijar piçekî ew mijar gelek kûr e ji xwe min hez dikir rastî ser wê jî. Min ser min xwe ser wê jî em ew bikin. Mesela me çi? Bikaribe çend gotina ser wê jî bike. Bibûre min ew kir min dixwest rast min fireh kir rast dibêje rewşenbîrê me di eynî têgehê de li hember ê hebû din xwe dikin. Na na li ser wê jî ez hez dikim tu çend tişta bibêjî. Yani li ser rewşa Bakurê Kurdistanê ser rewşa vê tekoşînê jî ez hez dikim tu çend gotina bibêjî. Yani ji ber wê min xwest ez bêjim mebest mebesta min di vira de çi rewşenbîrê me yani mesela navê wan siyaseta Kurda xel dijminê xwe ji xêrê xwe çê dikin êm em dibê dijminê me birayê me yî û em birayê me jî dijminê me yî xayîn. Wer vê wê jewî dirx. Belê. Têgihiştim. Wer. De wer min viya çareser bikim. Ka tu bifikire ez dewleta Alman im. Ez alîkariya te nakim ez ê ez ê bêjim bêl vana azadiya hemekê ba bimirin bira ev do mişkin ev du dixwin. Tu çepika jê kêr lê dixin. Çi wijdan. Tu dibêje ez li hember şer im. Nizam ez çi me, ez çi me. Min ser nav xwe dikin navê Kurd. Yani bes çi aqil ya bavim. Yani tu ku derê difikiri. Qey yani insanekî dinî pêşê me digot got kesekî heywan mejî ê heywanekî nexwarî cem we navit. Bibûre. Xelkê din ji me rûyê wa bêj. Tu şerê xwe ew dikin. Ba çi yani? Yani kurv wê kurv her. Tu dijminê xwe zêde dikin. Dijminê te çar in. Tu nava xwe de 1044 derbix. Tu bi xwe xwe parçe dikin. Rast bigirin a çi îca divê tu sînorê dewletî bona ke parçekirina statûya Kurdistanê divê tu parçe parçebûna di parçebûna Kurdistanê de biparêzî. Yani Kurdistana Iraqê bi xwe xwe, a Sûriyê xwe bi xwe, a Tirkiyê xwe bi xwe, Êzdî xwe bi xwe wek xwe xwe biparêzin, a Tirkiyê xwe bi xwe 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 rêve bin, va tiştekî ew bikin, siyaseta legal û îlegal ji ew derxin, peyva legal û îlegal ji ew derxin. Ne şert e ez ilim wek ez niviskarekî min ez eynî koroyê bibêjim wek nimêja bisilmana. Nimêj ez mele mirîd im. Ez herim serê xwe dên min rakim mele ramrûn. Ferqa min çi wê çaxê? Em ne mecbûr in gaw bikin. Tu çû camiyê wisa bikin. Em ne camiyê den bavin. Te millet kirî giştî, tu millet dikî wekî camî, civakekê tu dikî wekî camiyek. Yani nimêja elbet vêya ji bo dêrê jî êdî jî derbas dibe. Ez nabêjim bona tenê. Mebest bona wer be ku civaka me ji va piranî ji vê ola hanê, lewma ez dibêjim. Mebest ne li hember yekê kî bigre nimêjê bike, dînê wan çi be, nirina wan çi dibe. Ev rêza me ber ku rêza me ji me re heye, rêza me ji wan re jî. Ber ku eger rêza me ji me re nebe, em ê rêza me jî ji wan re jî nebe. Hêvîdar im her kes berî rêzê ji hinekê din re bigire, gere berê ji xwe re jî bigire. Gava rêzê ji xwe re digire, wê rêzê ji ê der bigire. Gava rêz ji ê der girt, wê rêz jê re were girtin. Belê. Eva pîvanek. Weke ehlaqî divê tu ji xwe re xwe biparêzî. Ji kesekê rêzê nagirin. Ez dawî dixwazim bizanim li pêşerojê de projene te yî berdest hene tiştekî ku tu ji niha de karibî behs bikê da bala temaşevanê xwe bigirên li ser bikişên li ser. Tu proje berdest hene gelo? Duwarê nivîsê de duwarê Na ber min helbestê min, gotarê min, giştik ew in yanî ber destê min in. Min hewl jî nedayî ke 100% naram bigirim çap bikim. Ber ku min demekê din ew kir, ez ji xwe wisa tê gihîştim, ez helbestê xwe dinivîsînim, piraniya wan ez diweşînim jî ser Facebook, ser YouTubeê, ne ser YouTubeê, ser tevnên civakî yanî. Ez dikim parve dikim û ez ew dikim lê çîrokê me hene, berhemê min ê destê min de heye, ê min çap nekir, helbestê me hene, ê min çap nekirine, projeyê min ê romana hene, ê ez tê de dema min jê re kêm û ew bû. Bi xwe niha amadekariyê me heye, ez bi almanî berhemekê eger çêbibe, ez ser her hewl didim, ez li Almanya dijîm. Li ser çi ye û berhem wê li ser çi bê? Yani çi be roman an çîrok an çi? Eger tam wisa ew bibe autobiyografî, autobiyografî. Belê. Autobiyografî lê mesela di virê de wek karibe romanekê bi kar bînin ber ku mesela ne tenê ez im, naxwazim bêjî wela Nawaf çi ye ji bo Almanya çiqas girîng Almanya Nawaf bixwîne. Yani ne ji wan re mesela wan lê divê çima wê bixwîne. Belê belê. Yani mesela wan Çima wê bixwînin? Ev gelkî girîng dibêje em îca niha dixwazin wî re elbet tu zane êzdiyê me Rûsya tim berê digot ku me du bav di erdekê de veneşartine. Yani gelek cay ê me ê Tirkiye fêm nedikir lê îro em fêm dikin ku rastiya me ew bû ku em tim reviyan. Em reviyan û heta roja îro jî em direvin em carna ber ku em ji ruhê xwe jî carna em ew bûnê êdî ber ku ew yanê tirsanê ketî ruhê me ketî mejiyê me û heta nî ew awahanê ketî nava şîrê me nava xwarina me ketî hestiyê me ketî çanda me qewlê me peyvê me stranê me me viya dew kirin îca lewma ez dixwazim gi vana bigirim gi wek bi rengî kehanê gi bigirim hinek ruhê zatî û ruhê nawaf jî pê re bidoş. Destxweş, dilxweş bêjim. Gotinekî dawî tu bêjî ji bo temaşevanê me tiştekî ku tu tevlî bikî eger hebe kerem. Tu zanî çi ez Eger min ji însanê me hez nekira, min ê dilê xwe wisa nekira tenûr, nabêjim kirib gul. Mejiyê xwe jî belkî gelek carê me ew dikin, em însanê xwe ê vî zimanî, ê vî çandê diaxivin, çi nêrînê wan çi dibin bira bibin, dînê wan jî çi dibe bira bibin. Her kes dînê wî ji wî re, her kesek partiya wî jî ji wî re. Bira dilsozê çi diparêzin bira dilsozê xwe lê çi hurmetê xwazî hurmetê dixwazin xelk ji ê wan re bigire bira ew ji ê hember xwe re bigirin. Hurmet ew hêvîdar im ji hev dir bi rêz bin. Hez bikin pirayê nava xwe de ava bikin ne pira ruxîn. Ne ku dijmina dijminê nava xwe de bikujin ê nava xwe de ne ku dijmina ji xwe çê. Ber ku dijminatî hat vera dest. Eger tu dijminê at vera de te teviya de nekir, sed şahidî şer bik. Em ê negihên ew ew. Lewma jî spas ji bo te jî û rêz û silav ji bona her kesekî me temaşe dike. Hêvîdar im jê sûd wergirtin eger dilê hineka ne bi dilê hineka bi jî Ne me bi rastî me me pir jî me pir jî kin girt yani mijara qas feren xweska me bikariya li ser her tiştekî biaxivin bi xêr demê pêş de em ê dîsa li ser va tiştana biaxivin. Heta ji me hat me kin jî girt destê te xweş dilê te xweş. Em karê carek din mijareke bigirin erê spas xweş. Em karê cana mijarine bigirin ew bik. Belê bêguman. Gelek spas her bijî. Serkeftî bê. Saat xweş. Roj xweş.